Zêdeyî 60 şehîd li ber xaka Kurdistanê de şehîd ketin û ev yek ji wa şehîda bî yê şerê dijminê tundrew, dijminê Daiş kirî, yê şerê Heşda Şe'bî kirî di hemî sengerê şer de kar û xebat kirî. Pêşmergên me roj zêdeyî 60 şehîd yê di ber xaka Kurdistanê de hatî şehîdkirin. Lê belê ev pêşmerge hatine damezrandin ji ber dîfa'ê di ber xaka Kurdistana Sûrî de bike û Kurdistana Sûrî azad bike ji kesên xirab, kesên dagîrker. Lê mixabin heta niha ji heta vê dema heje wekû Partiya PYD ya îro xwe dibîne desthilatdar heta niha ew rêkeftinê di neqeba me wa de hatî Encumana Niştimanî Kurdî û neqeba wa de hatî kirin ew sedem in nehiştin ev yekrêziya miletê Kurd çêbe. Bîrhatina çilrojiya şehîd Cezrawî Mihemed Sadiq e ê ku ew xelkê Efrîna xoragir, Efrîna birîndar. Bi vê hilkeftê em bi navê Dezgehê Şehîdên Kurdistana Sûriya Leqê Herêma Kurdistanê serexweşiyê li hemî malbatê şehîdên Kurd û Kurdistanê dikin, şehîdên rêbaza pîroza Barzanî taybet xanewade û kesûkarên şehîd Cezrawî Mihemed Sadiq dikin. Her wesa em sozê dideyn ku em ê li pey şop û armancan evan şehîdan bimîn heta ku dilopek xwîn di canê me de heye. Êdî bijî Kurd, bijî Kurdistan. Ez wekû efserekî wî Xwedê jê razî xebatekî hem ji devera Şingalê Sinûnê bigire heta ku devera Eyn Ewês û Mehmûdiyê û hem jî li vê domayîkê leşkerê roj da xizmeta xwe yê berdewam dikir. Malbatên şehîda ê berz û bilind, pêşmergeyên qehreman.